Bazirganî. Kirîn û firotin xweş in kake can. Çilo pêş ve çûye li hawîr cîhan. Bi bazar dibî jîrek û bîrewir. Tu karê xwe karî bikî tim xweser. Cîhan çêlek e, lê kî ye yê ku dot? Ew ê ku bi zanîn kirî û firot. Li şaran tu rûne bibe şareza, mebe gundiyek pir nezan û weza. Tu çavên xwe belke şiyar be ji xew. Di destê began de mebin çêlekew. Li bajêr tu rûne di birca bilind, li mala xwe deyne heçî pak û rind. Xwe paqij ke carek ji kevn û gemar, bi bîr û bi bawer bibe hoşyar. Kirîn û firotin çi karek mezin, ne wek bax û bustan û dar û rezin. Çiqas wer bimênî bi şerm û fedî di destê neyaran dimênî kedî. Di bazar de jîrek dibî cansivik, tu nêçîr dikî xweş di avên girik. Tu bistêne erzan û bifiroş giran, di karê xwe de xweş bibî pehlewan. Ne şêx û ne axa nikarin bi te, Cîhan xoş û pîroz dibî tim li te. Kur û keç bi hev re bişîn xwendinê tu caran girêkan mede ber jinê. Bi hev re bi qencî herin mêr û jin ku her du di jîn de gelek paqij in. Bere jin di kar de xwedî par bibî, li bajar û bazar xwedî kar bibî. Mebêjin ku şerm e çilo kar bikî. Divêtin ku wan jî tu hêşyar bikî. Bere serbilind bî di her îş û kar, di bin darê mêran nemênin hejar. Bi kar û bi bazar dibî pehlewan, dibî borciwazek xwedî sermiyan. Tu wê çaxê karî gelek kar bikî, ew ê ku di xew de tu hêşiyar bikî. Kirîn û firotin di her kar û îş, bi wan hîn dibî ey heval xap û pîş. Bi canbaziya xwe tu jîrek dibî, çi mêrek çeleng bî, çi pîrek dibî. Tu arzan bikir lê tu bifiroş biha. Yeka te divê go bidî ser deha. Bi ser hev de kom ke, bike sermiyan, li her der bi çakî dijî sermiyan. Welatê xwe karî gelek xweş bikî, keç û cam û bade tu axoş bikî. Serê te bilind e ku camêr bibî, di nav hevalan wekû şêr dibî. Bi dijmin re karî bikî ceng û şer, bi tîp û bi top û bi mal û huner. Bi malê te milet dibî payedar, welatê te pêk ve dibit gulîzar. Ziman pêş ve gavan sivik radidî, hezaran riyên hesinî radidî. Keç û kur bi hev re dibin xwendewar, ji nû ve dikarin bibin berxwedar. Ku betrol e, zêrê reş ê pir giran tu bistîne carek ji destê guran. Bere dewlemend bî xwedî mal û zêr welatê te ava dibit xêr û bêr. Tirên û firok û gerok pir dibin, ji dijmin hezar qatî xurtir dibin. Tu bifiroşe derve, ji derve bikir. Divê kar bikî hem ji vir hem ji wir. Bi destê xwe bigire tu hevsar û kar di nava cîhan de dibin payedar. Tu dolapgerîn bî gelek çêtir e, mebîne ku dijmin ji te bêtir e. Bi malê xwe karî bibî serbilind, li her der bi pêş ve bibî şar û gund. Li darxî tu karxan û fabrîqeyan, vejîne welatê med û keyan.